Dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal, em îro li gundê Girsor in, gundê Girsor girêdayî bajarê Qamişlo ye. Em ê bi hevdû re derbasî cem dayikê di gund de bibin, rewşa dayikê xwe ji nêz ve em ê bişopênin, karê di vî gundî de dayikê me çi kar kirine, em ê pirsê xwe jî ji dayikê xwe bikin, kerem bikin bi hevdû re em derbasî gund dibin. Merhaba ji te re. Ya ehla wesehla ser çawa. Çawa yî tu baş î? Elhamdulillah tu sax bi Rabbî. Çawa yî? Wey tu sax bî gelek spas. Em karin navê te nas bikin. Freysa. Wey ser çavê min ser serê min. Sax bi Rabbî. Em bi rastî kêfxweş in ku dayikek wek te bû mêvanê bernama me. Em jî dixwazin hê bêhtir te nas bikin. Ya dê ji ku wa, çi kar kiriye, Dikaribî heme tiştê karê te kirî û werî bîra te tu bênê ser ziman. Eywa ya ehla û sehla ser çavar hatine. Ez bê qey tiştik nemayê min nekirî. Erê welleh. Û elhemdullah tiştê min kirî ez ne poşman im. Me paleyî kirî, me bexçe danîne, nav ereba eyşînin. Talî me vegeriyane gundê xwe. Erê. Û em li vê de ana de eyşin, karê malê em dikin. Heywanê me henin. Em ji xwe re bexça datîn û eyşetek zehmet çêbû ser me de. Erê welleh. Wez'a xerbitiyê. Mamê çilo bikin em mecbûr in. Te got em vegeriyan malê xwe. Erê ve. Qey Sîman li wê dera got tu dibêjî em. Çar sala el cinûbê red mame li nav ereba bê keherebe û ava tehl. Em qedandî ez mecbûr bûm bi zilamê xwe re min got jê ne çêtir im ez ê pê re bim. Zarokên wê çaxê tune bûn jî. Û elhemdullah ana di xortê min hene. Sax bi Rabbî yek li cem min e û yek ne li cem min e. Ev bi me re çêbûye. Ev cinûbê re tu we çi kar dikir û ji bo çi çûbûn? Te dibêjin paz ji bo bana hin diçin, hin jî bi malîtî diçin wê derê. Na na bavê zarokê min berî min bîne erd li wê de îcar kiribû. Îca em çûn li ser erê. Me şixul jî dikir û me em li ba cenana bûn em li wilo E e mokil bû erdê xelkê bû ê îcar bû. Ana ev çend salî dayî destê wa îşê xwe nema jê tîne û em nema dirin wir. Me ti fêde nekir û em me Çar sala sal bi sal me ava wir jî te got tehl bû. Tehl bû û ev sarê ji digeriyan xizane ji xelkê re dadigirtin ji bo vexwarinê. Wiyana wekî din bi ava tehl dişixulîn. Got ket erdê spî dikir wek kilsê. Erê walla. Te got ser meşrûa. Çilo ew meşrû çêdibûn, şînatî, bexçe, çilo çêdibûn? Çêdibûn, bi wê avê çêdibûn. E çêdibûn. Û bes av erd spî dikir. Erê walla. Yani digotin dayika jî avdanî dikirin. E e erê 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 xal. Xwedê me ev kar kirî, e me kar kirî, me pembo eşêv kirî, me danî, me çiniyê. Yani tiştê gi me karî bû ez bê qey me texsîr nekirî. A te xweştir. Ji xwe di wê demê de kehrebe çawa bû? Yanî nan çêkirina nan we çi zehmetî didîtin? Xwedê nanê ewila ez çûm wir min nizanîbû nan jî çêkiraya. Ez mabûm heyîrî ereba rokê yekê vê ji min re çêdikir vê ji min re çêdikir. Ê sêlî ê tenûrê min zanîbû. Xwedê de de na me xwe elimand me ji xwe re şixulê xwe dimeşand. Erê wele. Te xwe elime de nanê sêlî. Em elima nanê sêlî ê tenûrê ê min li wir xweş bû. Ê ereba te nibû digole nanê vêna kurmanc Gelkî xweş didîtin ê wa newlo bû. Îca digo kanî her min nan çêkira dihatin digo kanî. Ew bêhtirî xwe çanda pêkhatiya ereb nanê sêlê bi kar tênin. E e nanê ê wa. Ê tanûrê li cem wa xerîb e yanî. Çê dikirin jî bes ne wek ême bû. Tenik bû lo niza çilo çê dikirin. Ême piçk eşkeva bû. Ême qalind bû xweş bû. Wana digot xweş. Erê, erê walla. Ji xwe gotin goya bo aşîtiya û tu jî xerbî. Erê bi xwedê ew aşîtî û ê min xerbî me. We çi zehmetî kişand heta gotinê aşîtiya û xerbiya hinekî yanî jev cuda ne piçekî. Bi xwedê zimanê min wek ê min e û ê wîna jî ne yanî dirvê aşîtiya pê nakeve. Ne wilo. Yanî te ew kire xerbî. Na na. Berî me bûyî wek xerbiya. Erê ji ber ge. Hizkirina zêde zanîbû tê vê qismetê wî. Na na. Na na. Ewana jî zarok bûn hatin vê derê. Bavê wa çû rehmetê û man li vê derê miriyê te bijî. Ca ew jî bûn wek xerbiya. Ca heya ana ji war dibê mala aşîtî. Mala aşîtî. Dibê mala aşîtî. Ev naser wan e çû. Erê ji bo wilo yanî ya bo biçûçik bû. Di nav pêkhatiye xerbiya de ma ji xwe xerbî û aşîtî yanî di wexta di gotina de wexta bi hevdû re diştexilin tu bikê nekê gotinê wan nakê hinekî zimanê xerbiya sivik e ya aşîtiya jî hinekî giran e. Erê erê bi war hey bes ne wilo gelkî nemaye. Ê çima hûn ji ya bor dibêjin mala aşîtî. Va tu jî xerbî tu dibêje ya bo jî Hemî tiştê xwe bi xerbî deng dike, dibêje yanî. Erê walla gundiyê wî jê re dibêjin dibê mala aşîtî. Bi Quran ez di banê dikimê hîn min navê hilnedaye. Tu jî jê dibêjê mala aşîtî. Na ez jê re dibê aşîtî. Erê bi Quran. Tu dibêjê aşîtî. Ebeden hîn min navê wî hilnedaye. Erê. Erê walla. Yanî ev jî ji qîmetekî zêde ye yan leqebe ye çawa? Ez qisa ez ez navê wî hilnadim. Erê walla. Ka îhtîramê çi be ez nizanim. Ez elimî mûlo. Erê walla. Û ya bo jî bi xerbîtî deng dikî. Em hatin gol ez aşîtî me ez bi xerbî ez deng dikim. Bi rastî jî yanî tevlîbûneke xweş e. Di milê çand de, di milê ziman de yek yanî dike yek ziman, yek çand bi hevdû re jiyankirin jî bi rastî tiştekî herî balkêş û herî xweş e yanî. 4 sal jî ne hindik in ji bo bêrez jî hûn bi hevdû re man û gelek êş û azar jî bi hevdû re derbas kirin. Di vî gundî de weka gundê Girsor bi rastî jî belayekî bela insan dikişêne çima Girsor yanî axa wê jî reş e. Şînatiyê wê jî heye. Ez dibêjim tu ne ji vî gundî jî dibêjin Girsor. Mêj dayikê xwe jî pirs kin. Girê wê jî heye, mezel yanî ziyaret jî li ser heye. Projeya wê vî gundî yanî piştî ewqa kar te kir tu ya bo hûn hatine vî gundî. Hûn rojane çilo roja xwe derbas dikin û xwe ser çi jiyan dikin. Te dî hin dibêjin paz Çandiniya dara yan jî mekîna, dikan. Me mekînek jî di mala te de dît. Erê, elhemdulillah mekîna me heye. Yanî niha çilo rojane tu karê xwe çawa dikê û çilo jiyana xwe Bi Xwedê hesab ma bîskê mekîne û bîskê karê malê yî û awil em xwe dimeşînin. Erê. Em hinekî maykê jî nêzîkî xwe bik. Zehmet jî bes em xwe dimeşînin ma çilo bikin mecbûrî. Erê Çend salê te di ser vê mekîneyê? Mekîne jî biçûçk e yanî min dît. Bi Xwedê berî ez bêm Gursor ez ser mekînê bûm. Nefsa vê mekîneyê min ji xwe re dişixuland mala bavê xwe. Piştî ez hatim vir jî dîsa vê vê mekînê min şixul dimeşand. Yanî tu bi heq jî didirûyê yan jî ê xwe û malbata xwe? Ê ehla hebz didirûm, ê xweha, ê ê bi heq be ez ji xwe re didirûm. Ez dimeşînim. Yanî Mecbûrî. Tiştê di malê de û ji destê yekî jî derkevê bi rastî xweş e yanî. Erê wala em texsîr nakin. Erê wala. Te xweş, ji xwe dar jî di hewşê de hene. Ev dar jî me. Zeytûnin, hinarin, lêlîne. Ev cara sisiyayê em dara datînin. Me danî em çûbûn cinûb. Dûrî wecihê we agir zaroka bara hewşê de gişewitî. Cara din me danî dîsa ji me re nezebitî. Piştî çar salan ji wir divegeriya me ji niv re ev darana danîne û va hûn dibînin wilo mezin bûn û elhemdulillah û. Yanî ev qurmê wan nake wextê şewitî jî ev qurmê va dara di erdê de bûn. Giş hişk bûn e çê şewitîn. Ji ber ku wê salê baran gelek dihat wilo giya gelkî bilind bûbû. Ca wextê ku agir hat hewşê me nedît tiştek nehişt. Giş şewitî. Erê walla. Û car dît koka xwe de car dî şîn bû. Dî na me ji niv re danîne. We ji nûv re hin ke dî Ji niv re e me ê zeytûnê nih anîn û me me danîn. Xuya destê te jî zêde li dara tê yanî rastî jî. Tiştê tu dibêjê yanî ne ji li mêj ve ye ev wextê agir bi wa ket. We vê ji nû ve jî we danîn ve yanî bilind in jî yanî. Erê erê. Kêfa Ebû Ev ya bo alî te dikê wexta hûn av didin, wexta hûn dikesixênin, wexta hûn ber wa xweş dikin. Ê bi Xwedê em alî hev dikin. Em alî hev Em alî hev dikin. Kêfa Ebû Ehmed gelkî ji darar tê. Yanî rihê wî bi dara vey. Û em dê qêm Û tu jî alîkariya wî dikî. Dikim, erê ez alî dikim. Belê destê we sax bê. Ay tu sax Îsal teyarkeke te jî heye li vê derê. Va teyarkek jî me dît. Te gelek tiştê de çandine. Ji xwe henifiyê wey gund jî me pirs kir nînin. Û xizane jî nîne. Hemî bîr in yanî. Bîr û em ser Hûn çawa yanî vê teyarkê bi rê ve dibin? Hûn çawa av didin? Û ser mekînê jî te got, te got ez ser mekînê jî zêde westiham yanî. Yanî çawa tu vê teyarkê bi rê ve dibê, çawa tu mekînê dê dirûyê, çawa tu ya bo li dara xwedî derdikevin. Em dixwazin em jî tecrûbê xwe bi rastî dayikê weke te bigirin. Ê xwedî xwe hê zehmet e bes em diqedînin ma çilo bikin. Zehmet wextê merov vaqa kara bi hevdû re bike zehmet e. Wexta dayik jî dikê tiştekî zehmet ji bo xwe navînê. Erê em mecbûr in em merov dikê wextê merov mecbûr bin em em li gundan ê û hemû tişt me lazim ê û hero tiştê bele em ne li beledan tiştin lazim bibin em herin bikirin. Ê na wextê li hewşê merov be merov rast in mêvan kî tişkî merov şixulê xwe dimeşîne. Em wilo dikin çax ez hatim bi vî gundî Ez wilo neçûm ser etara û min nedîtin. Hemû xidrayê we jî ji vê malê ye. Min tiştek etar min nedîtin û eslan etar nayên vê mentîqa me bi car kir. Va gund giş dikarin şahidebûnê bidin. Erê. Yanî tiştê we hemî ji malê we ne. E ji malê. Elhamdulillah. Elhamdulillah. Erê wala. Ê ji xwe teyarka te de îsal Te got gelek tişt hene û gelek tişt jî heywana xwarine. Te çi û çi çandiye li vê teyarkê yan jî bêjin tiştin zêde dimîn carna yek dê cîrana carna yek yanî qûtê salê jî jê dihilênê. Erê mûneta xwe em jê hiltînin û em şixulê xwe dimeşînin heya serê çile û elhemdullah maşî şixulê me. Şixulê we maşî. Bacanê sor in, îsot in, ê reş in, bamîn in. Cûr in, xirtik in. Ev tiştan an. Şebeş me danîne e. Xirtik bela min kişand yanî ji bo ya bo, tu dibêje ya bo aşîtê. A. Ya bo xwe tevlî te kir mesela xirtik û dolma da. Ya bo dibêje xirtik yan jî dolma. Na wele dibê xirtik. Dibê xirtik. E, na, na. Ê wa ya bo te kire xeribî. Û hê tu dibêjî aşîtyo. Erê na wele ê jêr dibê aşîtî. Ev xirtik dayikê me yê xerbî dibêjin xirtik. A. Ê aşît ya dibêjin dolma. Na wela ew jî dibê xirtik wek me diştexil. Ew jî dibê. Ê wa feqîr û xwe kire xerbî. Ji ber nav xerbiya dimane ew jî bûne wek wa bes navê wa hîna li wan e. Erê. Erê wela. Te dî dibêjin miya dibêjin kulek. E. Na em dibê heywan. Hûn dibêjin heywan. Em dibê heywan. Ew jî dibê heywan. Ew jî dibê heywan. Ma wêrê nebêjê. Ew nebêjê tê jêr vê xerbiyo. Rastî jî yanî jiyaneke xweş e. Em jî carna ji xwe re heneka nekin jî roj nameşê. Jiyaneke xweş e yanî. Rastî dayik û bav her tiştê xwe bi hevdû re yanî Mero alî hevdû dike. Rihekî hevbeş yanî bi hevdû re çi kar bê çi di milê axaftinê de bê bi rastî jî xweş e. Tu çûye dibistanê? Medrese. Tu çûye medrese? Ez çûm êdî. Heta sefê çend e? Xwedî a pênca û a şeşan xwendî. Çima tu berdewam nekir? Ê ez ku zanim. Hinek dibêjin em jê aciz bûn. Na wala ez ne aciz bûm bes wê çaxê wilo bû. Erê. Yani bandora malbatê bû yan jî di wir de zêde û dibêjin hesasî hebû ji bo wî ne zimanê me bû. Na na erebî bû. Erê zimanê erebî bû hin dibêjin me newêrabû zimanê xwe deng bikin. Na wala ê me ne wilo bû na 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 adî bû. Erebî bû, adî bû, em diçûn û bes min dev jê qeriya. Te dev jê Min dev jê qeriya. Erê wala. Niha dizanê binivîsênê jî û dizanê. Û cez ana poşman jî bû min, nema vedigere. Erê wala xwendin xêr şî ye. Rehma Xwedê li miriya bi li bavê min bî, digot xwendin taca zêrîn e. Rast e. Erê. Ê nema vedigere. Mero poşman dibe nema vedigere. Yanî niha dizanê navê xwe jî denê. Elhemdulillah zan navê xwe deyn, tiştik hebiz xwe dimeşînim. Elhemdulillah. Wekî dîtirên ha rojana ji xwe dibêjin weke gundê Girsor. Te dî me pirsa xwe ji dayikê xwe jî kir. Civatê wey di vî gundî de. Yanî dayikek. Ji gundê Kêlekê dayikek, ji milê Hilko dayikeke dîtirê ji hemî di vî gundî de bi hevdû re jiyan dikin. Rojane wexta kêf û şahî çêdibin, wexta xwedênekê yanî dûrî wecihê te eza çêdibin. Yanî çanda wê di vî gundî de çawa ye? Mecmûatê yan jî yanî ew demê berê wanakê ew tişt hêl vir mane nemane te dî digotin dema berê wexta konek çêdibû ezak çêdibû kon heta çiqasî li erdê bû yan jî heta çiqasî ji bo qedr û qîmetê kesê ku wefat bûyî ew Hezna wê neke ji bo di milê îhtîramê de. Heta çiqasî yanî di vî gundî de ev çand gelo hêma ye yan hatiye guherandin çawa ye? Xwedê konê xwe datîne û gundî ji hevdor texsîr nakin. Ji hevdor mitifiq in. Dûr ji van dera ezak çê dibe bi hevdor dixesirin û tên jî li bin kon in heya kon tê hilanîn. Te dî ca ana di roj tine, roja sisya ra dijinî zehmet bûye, xelk nema wek berê karin, nana bi hevdûr tîfaq in û kêfa wan ji hev re tê û ji hevdûr texsîr nakin. Ji xwe gundin jê mecmûatê xwarinê hene, xwarinê çêdikin. Gundin jê alîkariya eşîrê heye. Her weniya eşîrê jî ekî de bi ya xwarinê re heye. Yanî gund nedîtirê dibêjin Yanî ehlê ezayê tenê mulzem in di binê konê ezayê de dirûnin, êdî tirê hemû çine malê xwe ji bo ser xwediyê ezayê hinekî ber sivik bikin. Di gundna de ev tişt hatiye sîstemkirin, di gundnan de jî hê her tişt weke xwe maye. Yanî rewşa vî gundî çawa ye ji va tişta re? Gelo hatiye sîstemkirin yan jî ew sîstema berê hinekî sivik bûa? Ji bo yê kesê ku eza li cem çê dibê ji bo barî jî sivik bibê. Weke dayik yanî we projeke xwe wilo çawa we çawa yanî ev gund tenzîm kiriye? Ê me ev gundaya wextê ku xwarin çê dibê gundî qismê pîreka kes namîne. Te dî meriv ew netênin û ezê ku êk ji derve tê miletê ku ji derve tê cibarî wê li bin kon bimînin ew dimînin. Ev adet bawa tune ye. Û wekî din jî anha ka berê xwarin ê cîrana ahla alî hevdû dikir çê dikirin. Bes ana tîfaqek nihdanîn dûr ji van dera ge ezak çê dibi bi hevdû dixesirin. Wê di şeba biger nav gund gişî bidin hevdû bînin bidin xwediyê eza. Tîfaqa wan Yanî sîstema xwarinê bo pere didin awe. Pere didin. Xwarin zehmet bûyî qey kirine pere. Wilo kirine. Te dî wextê dema berê digo heta 40 rojî jî televîzyon pê nediket. Cîrana jî qedr û qîmetê xwediyê malê digirtin heta heftîkê pê nedixistin. Niha di roja me ya îro dem çine binê kon na heta xwediyê malê bi xwe hemî jî yê televîzyona pê nexin telefon destê wa de ne. Yanî tu dibêjî ev tişt baş in di binê konê hezakê de yan jî gelo çima çi bi me hatiye yanî heta ev tişt me ji bîr kirine. Ev çend me hinekî li pey xwe hiştiye. Yanî di binê konê ezayê de telefon me re ne û xale xal tu dimeyzênê di binê kon dikevê zêde axaftina zêde her keskî di ber xwe de yan jî ehlê ê ku çûyî rehmetê bi tena xwe dimîne li binê kon. Yanî ev tişt çawa tênê ser yanî tê helwesta te ji bo ev tiştê manî ser ziman çi ye helwesta te yanî? Xwedê xwe me ê min li bin kona ê min li ba me telîfonê lê dixînin ez eyb dibînim. Çirçirê wan û diştexil û sûreta ji hev dûr digirin eva ya ne di cê xwe de ye. Yeka fêm bike wilo nake. Ê bes dinya qey wilo bûye. Wela heta em telîfonê xwe li ma dihêlin û dûr ji van dera em dirin eza. Em fedî dikin rajnê dî. Ê alem kişt ne wek hev dûn in. Erê. Û wilo yê qerebalixê wa û tiştê wa û kein û ne ezayî. Erê. Yanî ew berê wê çandê em çawa em vegerênin weke berê. Em yanî karibin nûbûnekê bixine bi taybet konê dayik li bin wî konî ne, konê jina bi rastî jî xale xal heya. Yan jî weke me anî ser ziman telefon heya yan jî deceke dece li bin konê dayika çêdibê. Em dimêzê li milê dîtirê yanî cihê salê ezayê zilam tê de ne. Tê meyzênê bin konê dayika wana kî xalexal pê ket. Yanî helwesta te ji bo vî tiştî çi ye? Tu ji bo dayika çi dixwazê? Tu dixwazê guhertin çawa bê çêkirin? Kerem ke. Ê welleh guhertin gehtîran bin kon dihebe xweş û qerebalix tinebe xweş. Bil'adê pîrek tê mûldê dixwîne deng nayê kesî. Ji qerebalixê. Ev wilo ez naecibînim. Yani tu dixwazî Ez dixwazim wilo ew demê berên vegerînin. Yanî demê berê jî zehmet in bes ne wek ana jî. Ne wek ana zehmet. Yanî mayî wilo ne wilo yî. Gerek ne wilo bi ca wilo bûye. Erê wala. Yani tu ji va tiştê îro ne Na ez ne razî im. Belê gelek Ez ji va tişta gişa ez ne razî im. Gelek spas em jî bi rastî jî tiştê te anî ser ziman û keda ku te jî dayî heta roja me ya îro jî em dibêjin em rehet û aramiyê ji te dixwazin û em dibêjin tu ya bo jî emrekî dirêj bi hevdu re jiyan bikin. Malî ava ji bo her tiştî em te spas dikin gelek spas. Merhaba. Çava selam. Saxbî Xwedî ji te razî bî elhamdulillah. Em karin navê te nas bikin? Dilşa Ismet Çeçan. Wey ser çavê. Sax bî. Serê me em kêfxweş bûn rastî. Sax bî ez jî bo kêfxweş im bi hatina we. Gelek spas em karin hê jî te nas bikin. Dilşa çi kar kiriye? Dilşa di gundê xwe de berî werê gundê xwe jî çi kar kiriye? Çi zehmetî dîtine? Dikaribê ji temaşevana re bêjî. Ey wela me li mala bavê xwe jî me kar dikir, mexçe çêdikirin, heywan xwedî dikirin, em diçûn kayê yanî me hemû kar kiriye û çûn û hatina mala me hebû. Heval pir dihatin mala me, cam wan xwedî dikir. Heya cam karibû wan xwedî kir. Di şixulê heywan xwedî dikirin û dida xwarinê û heval pê xwedî dikirin. Cam gelekî te'b dî. Erê wela. Û û va ez hatim vê derê jî ez karê xwe dikim dîsa ez bi zarokê xwe radibim. Zilamê me esayîşê û ez jî dikana min heye. Heya mektebe hebû ez ji xwe re diçûm mektebê min difirot û ez dihatim malê. Tişkî wilo besît dikana me deyne wilo pir e. Elhemdullah em xwe pê xwedî dikin. Te got dayika min. Em hinekî vegerin cem dayikê. Ferq û cudatî wexta te dibêje cem dayika xwe ez hatime vir jî min dikaneke xwe çêkiriye. Çi guhertin te re çêbû? Te çi kar bi dayika xwe re zêdetirî li vir kir? Te jî dibêjin wexta dayik dikê timî keçik xwe dine rexkî dibêjin bila dayika min bike em jî mê tecrûbê xwe jê bigirin. A, te bi dayika xwe re, yanî piraniyê karê te ekîde te ji dest dayikê girt. Min karê ca xwe cam heywan xwe dîtkirin, xwe hîm nedihatin navê, min alî wê dikir. Yanî min alî wê êmê wan ba, bin wan ba û min alî wê didot û ez tim bi ca xwe re bûm. Û piştî wê jî berî ke ez bêm îca em hatin beled, em ji gund em li Hilko bûn, em hatin beled îca ez min xwe elimand kuafêrtiyê, min kuafêrtî jî kir. Çend sal em kuafêrtî jî kir û û piştî wê ez zewicîm ez hatim ez karê mala xwe jî dikim. Dîsa heywan in, dikanek xwe min vekiriye hema wilo tiştê zarokan ez difiroşim û heywana xwe dî dikim. Erê wela. Te got ez çûme mektebê jî. Heta refê çenda diçûyî mektebê? Ez çûm mektebê şeş. Şeşa çûm ke mektebê bes elhamdulillah ez xwendina min baş e. Çima Xwe ji bîr nekir. Berdewam nekir. Ê ez ne jî hatî bûm. Ez gelkî wilo ne serkeftî bûm. Yani na dibêjin mesela eşîrtî yan malbatî yekî ji dibistanê xwe. Na na tiştê wilo cem mehlîm tune. Yani ne mirtahin di hundirê dibistanê de. Na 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 ez wilo gelkî min hijê nedikirêyê min de jê birda. Yana xweyê min xwendin birê min gişa xwendin. Û tu niha zanê biketibênê jî? Ez hesabê min dikana me tiştek hebe ez gişî dikitibînim ez zanim. Û dayika min jî nexweş ma li erdê gelkî ma. Birayê min di do çûn çiyê şehîd ketin. Ca min gelkî sax bê. Ca min gelkî diezibî li erdê ma ji qehrê wan re ket. Ji xwe te got min dikan jî di gund de vekiriye û em Li wê dikanê jî xwedî derdikevin û rizqê mala me jî ser wê dikanê ye. Te kuafêrtî jî kiribû ji xwe. Yanî meşrûekî baş e bi rastî. Di gundekî de û zarok jî hene û tu jî zêde ne mezin î. Veqa kara tu çawa bi hevdû re dikê, zor û zehmetiyê tu vî karî re dibînê çi ne? Ekîd niha zor û zehmetî jî bi te re çêdibin. Tu dibêjî ez lamê min jî ser karê xwe ye yanî. Ê ma berê min dikir, tu dî kuafêrtî wextê ez keçik bûm. Îca ez nexweş ketim min te jê berda. Min nema karibû ku piştî wê ez zewicîm. Îca va ana ez karê xwe yê mala xwe dikim. Heywan e. Zarokê xwe li tînim du keçik û lawikî min heye. Ez zarokê xwe viradibim ez. Ji xwe hatin hewş jî mezin e û me ode jî dît û gelek tiştê dîrokî jî di odê de hene. Bi rastî jî yanî tiştê niha li vir hazir cihê kêfxweşiyê ne. Yanî weke dayîkekê te dikanê jî birêve dibî û ekîde mêvanê vê odê jî tê. Yanî ew adatê berê hê hazir in yanî. Weke civata gund, civata ku dayîk cihê xwe tê de digirin. Te dî em diçine carna derna dayîk li ber dîwara civatê digirin. Dayîk ji civatê nikan xwe dûr xin yanî. Civata wê weke gundê Girsor. Wexta civat digerihê ew civat gelo dema berê bi xwe re aniye roja me ya îro yan berê wê civatê hatiye guherandin weke gundê Girsor çawa civatê wa hûn Wala civatê wan hîn oda mala apê min e mala xizûrê min e. Oda wan her şev tije ye û bi kêf in û bi eşq in û yanî texsîr nakin ji mêvanan re wek berê. Yanî adetê wan neçûne. Zarokê wan yanî însan gitên ba wan gelkî îhtîrama wan heye. Hej însan dikin, tevlihevê dikin. Yanî adeta wan ê berê ana jî heye. Ew karê çolê hê di vir de maye nemaye tu dîm hatin gelek dar şînin û mezreana her tişt yanî. Na na çol çol ew çûye. Sekiniye. Sekiniye. Bes ana mezreek ji ber îsal dem ne dema her sal e. Carê em dirin navê em heywanê xwe tînin na wala. Erê carê em kar dikin û heywanê xwe pê xwedî dikin. Ji bo na dikanê ew niha em hatin jî te dikan vekiribû û me jî disekinandî me jî tu bi xwe ve hiştî. Te dikan jî girt. Rojane fêde got li vê dikanê dibînî yan jî tu bixwazî tiştine dî li vê dikanê zêde bikî. Ev meşrûê xwe tu dixwazî car dî berfereh bikî. Berê wela. Ez yanî li bendî perena hinek yanî wê ji min re bişînin ez ê ji xwe re têxim dikana xwe. Ez ê dê dîsa ez ê dikana xwe bikim wek berê. Ji ber dikanan berê dije bû birê zaro tedî birê bavê zaroka alî me kirin wela dije kirin bes dolarim bilind bû min nema karibû bîne. Îca elhemdulillah em xwe pê dimeşînin. Rastî jî yanî gundekî weke gundê Girsor Yanî îsal tu bi xwe zanî yanî baran jî kêm bû, erd jî ziwa bû û cardî darê vî gundî hemî şîn in, mezree ne, hew jî dişidar in, gul in, çîçek in. Yanî bi rastî jî ava wa yan jî hûn çilo veqa tişta bi hevdu re hûn diqedênin weke mezree. Bîr in, henifî ne, çawa yanî hûn jiyana xwe yî weke vî gundî hûn çawa bi rê ve dibin? Çi zor û zehmetiyê we hene? Bîr in, bîr in. Bîr in û taqa anîne. Taqa şemsiyê û av didin, xetas in. Mezree jî bi xetasa ye û vê derê jî bi xetasa ye. Ê min jî çend dar di hewşan bidin ne pir in. Ê min gelkî ne wilo. Ji xwe rêveberiya komîna gundê xwe jî dike. Me xwest em jî serî de spasiya te bikin. Rastî karê komîna gund jî ne karekî biçûçk e. Yanî hem rêveberiya gundekî ye, hem jî cihê berpirsyariyê ye, hem jî cihê êş û azarê hemî jinê di vî gundî de ye. Tê karê xwe di gund de, tê zehmetiyê pêr dibînê yan jî lewaziyê ku di vî gundî de çêdibin tu çawa çareser dikê weke rêveberiya komîna gund? Ey wela karê yanî bi dest min tê ez dikim. Yanî wek ji bo civînekê, wek ji bo alîkarîkê bi tiştekî bi ez texsîr nakim. Hevalek min jî heye ez wê tev de digerin li gund û em karê xwe bi cî tînin. Civîn çêdibin em diçinê yê. Yanî di vî gundî gişî ez karê wilo dikim. Ji ber ez. Xwediya êşê me ez te jê bernadim. Teala êş û azarê we jî hemî bikê ronahî Amîn amîn. û her birîneke ku cihê êşê de jî bê înşallah derman jî wê nêzîk were. Em jî rehetiyê û aramiyê ji we dixwazin û em kêfxweş bûn. Hem rêvebiriya komînê êş û azarê jina jî di pê de rabê. Hem dikanek jî di devê deriyê mala xwe de jî te vekiriye, tu dibêjî ez dixwazim meşrûê dikana xwe jî hê feretir jî bikim û te gelek kar jî qedandiye û te bi rê ve jî biriye. Em jî ji bo her tiştî te spas dikin. Sax bî, sax bî. Dixwazê helwesta te yî Sax dawî, bî. bangewaziya te ji bo yî dayîka. Sax bî, sax bî. Silavê min ji hemiyan re heye û tên çavê wan, tên destê wan û ez we jî spas dikim Gelek spas. û karê we serkeftin bî inşallah. Gelek spas. Em jî serkeftinê ji bo yî Keda destê te û mala te dixwazin em bêjin malî ava. Sax be Xwedê ji te razî be. Merhaba. Çawa baş? Sax bo bîhûn çawan baş in? Sax bê gelek spas. Em karin navê te nas bikin ser û çavê. Nîroz Hisên Yûsif. Wey ser çavê min ser serê min. Sax bûn Rabbî. Xwedê ez newirim bêjime te yadê. Tu hêj min gençtir î. Ser çavê min ser serê min. Em dixwazin hê bêhtir te nas bikin. Te çi kar kiriye? Di jiyana xwe de di hundirê vî gundî de tiştê were bîra te. Bi Xwedê em hatin vî gundî em halê me hingî teban bû. Wallah em heya bi nîska me çinî, heya bi kemûnê me çinî. Zarok fûr bûn. Ê ez û bavê wa tenê bûn, qeweta me nedigiya. Ê ca heya zarok li me giyan elhemdulillah, elhemdulillah fire bû. Ew jî bav çû rehmetê elhemdulillah. Û di şehîdê me jî hene. Elhemdulillah ê mayî sax bin, sax bin Rabbî. Ev Xwedê ev. Ji xwe Dayika du şehîda her du her du şehîdê nemir jî her du jî heval cêwî bûn. Erê wele heval cêwî bûn her du ê ewil çû û ê dê me kir nekir nema sekinî. Got illeh ez jî herim. Û nexweş ket me bir ser textê û got bi Xwedê ez rehet nabim heya ez tevlî hevala nebim. Îca çû Kobanê û şehîd ket. Şehîd namirin. Ji xwe wexta em behsa nirxê şehîda dikin bi rastî jî Em jî hêza xwe ji dayikê şehîdê xwe digirin. Em dibêjin şehîd taca serê me ne û serê gelê wa sax bê. Elhemdulillah serê me ji ber wa bilind e û ne poşman in. Lê tu bik neke nexweş e. Dayikê şehîdê me jî taca serê me ne. Em Sax bi Rabbî. ji xwe min hatine gundê Girsor. Ser çavê min. Ser û çavê te hezar salî bin. Bi rastî jî ev şêrînoka biçûçik naxwazim yanî hema mayike bila bi te re vê. Neqeba min te de destê xwe tavêjê maykê jî. Heme bi ser xwe de jî yadê hinekî bibe. Ji xwe weke gundê Girsor. Bi rastî jî dîroka vî gundî em dixwazin yanî çima Girsor, çend eşîrê wê ne. Di hundir wê gund de tiştê di ser gund zanibê yanî çend eşîr in, ji kengî de ava bûwa yan jî çima Girsor. Em dixwazin tecrûbê xwe jî ji we bigirin. Temaşevan jî zanibin Çima navê vî gundî Girsor e? Kerem ke. Xwedê ez ne zû dihatime lê eşîre dibê Mêrsînî ne û Şikakî ne û û Hebis binî û Merî ne. Ez vana ez hinkî dij hene bes ez ez nizan min ne zû dim hatin ne ji ewlayê dihatine. Û girê Girsor berê digotin digot tiştik lê şîne dihat giş qehfik bûn kevir bûn. Yanî şînkayê lê çêne dibû ca kirin girê Girsor. Erê yana wekî di Xwedê ez ti çikî ser Girsor ez nizanim. Erê wala erê Xwedê ev. Yanî ev eşîrê tê de jî heta niha jî di gund de hazir in. Hinek çûne bes yanî gelek mane jî. Ji ber vî wez'ê han hinek çûn ji feqîrtiyê çûn. Yana anaka hîn jî avayî dor 40 malî tê de heye. Ji xwe şînatiyê yanî niha şîniyê tê de jî me pirsê xwe ji dayikê xwe jî kirin. Henefiya wê ji xwe henefî tê de nînin sahrî cê wê wana kê. Hemî jî bîr in. Xwedê bîr in. Û bîrê we îsal weke baran te dî hatina baranê jî kêm bû. Yanî av yanî niha rojana ava we têra we dikê yan jî hûn çawa dikin. Şînî jî li gund pir e bi rastî mezree ne ev tiştê wilo. Hûn û avê zehmetiyê we nînin yanî Xwedê heyaneka zehmetî ser avê tune ye. Heyaneka em kêmî avê nebûn elhemdulillah baş in. Erê wela şînkayî tê de heye û herekî di erdê xwe di bîr kolan û ji xwe re xwe pê dieyşînin. Mûsim nehatî îsal baran tune bû zehmet e. Erê. Em jî kêfxweş bûn. Bi rastî jî dayikê weke te. Em jî hêza xwe ji we digirin û em dibêjin malî ava te her hebê yadê. Bixwazî di dawî de helwesta te ji bo dayika silavê xwe ji kêr dişiyenî kerem Silavê min ji hemû malbatê şehîdar hene û heçî ki kar dikin di vê şoreşê de di wê çikê silavê min ji bo tevdar hene û ser çavar hatine Gelekî bi xêr e. Destê we sax bin Rabbî. Malî ava gelek spas. Belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî me îro gera xwe li gundê Girsor me qedan hem dayikê me behsa dîroka gund kirin hem jî behsa karê ku dema berê heta roja îro jî karê xwe anîne ser ziman em jî ji bo beşdarbûna we we sipas dikin ku heta Vê saetê we bi me re qedan, lê em jî niha xatirê xwe ji we dixwazin. Heta heftiyeke dî em ê car dî li pêşberî we bin. Niha jî bi xatirê we heta heftiyeke dî hûn bimîne di nava xêr û xweşiyê de.